Bismillahirrahmanirrahim. Bîneran dîf bîreweriyet me yet Remezanê û Adarê û Newrozê ev rokê em ê li Cem'a Şehîdan li parêzgeha Duhokê. Ev cem'a ev mizgefte ya hatiye avakirin destpêka sala 80 xêrxwazekê Duhokê mala Şêxê Birîfka ya avakirî navê Cem'a Îmam Hemze. Ev cem'a evê dimakî hate nîşenkirin ew fetra Daeş hatî ev xêrxwazê nî navê kire Cem'a Şehîdan, cem'eka gelek ev kar û pêkê ye lawe. Piştî çend saleka îmamê wê mizgeftê Mela Mustafayê Rêkanî bû, ew melayê bi nav û deng evê dimakê we xer kirî bi koronayê. Mela Mustafa însanekî gelekê şaraza bû, yî zîrek bû. Xerîcê Camîa Bexda bû, xutbe dixwandin li Bexda û li vir jî dixwandin. Ji gele cumhur hebû, cumhur bîra min tê yanî wextê dihatine vêrê ev şer'et hejî bûn maşallah. Û xetîbekê bare û seyda. Piştî ev cam'e hatiye nîjenkirin, xêrxwazekê dî ev cam'e nîjen kir û vê tasmîma ciwan hat avakirin. Navê cam'ê hate guherîn. Ev xwe ya navê cam'a berê vê gavê Îmam Hemze bû wextê xêrxwazê êkê ku Şêx Mesûd, Şêx Enwer Birîfkî ava kiribû. Navê kirine Cam'a Şehîdan vê gavê em ê li sehna destpêka vê cam'ê û cam'eka bi nav û deng e dikevte ser şari'ê xet serî li vêrê vê şari'ê geleka bi nav û deng e.